Armanc girtina Rêbertî di şeşê Gulanê de pîlanekî tenê ne yê dewleta Tirk a dagirker a faşîst bû. Pîlanekê gelek berfireh bû. Pîlanekê yê NATO bû. Gelek hêzên derva tê de û yê herêmî tê de muşereke kiribûn. Gelek cîhazên îstîxbaratê tê de muşereke kiribûn. Helbeta eva lingên esasî yê şerê cîhanê yê siyemîn bû. Di şerê Xelîj de hêzên global xwestin ku mudexeleyê Rojhilata Navîn bikin, Rojhilata Navîn de serweriyê xwe tê de hakîm bikin. Di vê şerî de ev me got weke merheleyê yekemîn yê şerê cîhanê siyemîn bû. Merheleyê duyemîn yê şerê cîhanê yê siyemîn ew jî bi suîqastkirina Rêbertî bû di şeşê Gulanê de. Xwestin bi vê hedefgirtinê him mudexeleyê Rojhilata Navîn bikin, dîroka Rojhilata Navîn dagir bikin, çanda wê, asalata wê, heqîqeta wê dixwestin bi vê rastî jî serweriya xwe, hegemoniya xwe li ser vê herêmê ferz bikin. Ji ber ku di hundirê Rojhilata Navîn gelek yanî zengînbûnek tê de heye. Gelek gelên cuda cuda tê de jiyan dikin. Erebê xwe, bi kurdê xwe, bi ermenê xwe, bi suryanê xwe, bi gelek netewan ev rengînbûn derdixîne. Him em bêjin zengînbûnê xwe yî ser erd û bin erd. Çawa vê dagir bikin? Li hember xwe fikrê ku li wê nahêlê ku dagir bike, nahêl bi serweriyê xwe li ser vê herêmê pêk bîne, rasta rast fikrên demokrat, gelên ku serî radikin, em bêjin ku fikrê Rêbertî jî alternatîfa ji vê hêzên global re bû, alternatîfa ji sîstema kapîtalîst ku dixwest ku her derê xwe belav bike. Ji ber ku piştî sosyalîzm bin ket, em bêjin Sovyet hilweşiya, gotin êdî nema sosyalîzm li dinyayê heye. Ji bo wê jî xwestin bi vê suîqastê di şexsê Rêbertî de mirovahiyê esîr bigirin. Di şexsê Rêbertî de xwestin çandên zengîn ku di Rojhilata Navîn de têne gel hev, gelên ku di hundir Rojhilata Navîn ku têne gel hev wê hedef bigirin. Ji ber ku Rêbertî bi fikrê xwe, bi rabûna xwe ev nîşan da, av revar kir ku di vê herêmê de yekitiya gelê vê herêmê ew ê bihêle ku li hember krîz û hember şerên ku heyî em bêjin hemû krîzên him krîzên siyasî ye, him ya aborî ye, him yê civakî ku her tim sîstemên em bêjin modernîteyê kapîtalîst dixwaze li ser gelan ferz bike, li ser welatan ferz bike, ser gelan ferz bike, bi wê xwestin ku li hember vê ser vê fikrê demokratîk xwe bide ferzkirin, ev fikrê demokratîk ku alternatîfe wê ji holê rabike. Di kesayeta Rêbertî xwestin hemû gelên di Rojhilata Navîn bi dîrokê wê, bi çanda wê, bi olê wê, bi hemû tiştê wê hedef bigirin. Helbet em bêjin ku ev fikir, ev em bêjin ev îdeolojî carek dîtir gelê Rojhilata Navîn ji xew şiyar kir. Carek dîtir hîş ku ev gel êdî ji bo azadiyê xwe lêgerînê xwe çêbibe. Ku carek dîtir ew çanda resen derkeve holê, ew çanda heqîqî derkeve holê. Yê ku her tim dagirkeran xist ji dest gelan girt û xist milkê xwe, em Rêbertî bi fikirê xwe xist vê cewher rastî derkeve holê. Di şeşê Gulanê de ev suîqasta ku çêbûye, Em bînin bîra xwe di dîrokê de her tim yanî dewletên ku yek ji wan mesela em bêjin Tirkiye ji ber ku me got ne tenê pîlanê Tirkiye bû ji Tirkiye mastir bû ev pîlan. Pîlanê NATO bû hemû cîhazên îstixbaratî him yê herêmî him yê cîhanî tê de cihê xwe digirtin. Him di warê teknîk de, him di warê şer de, him di warê taktîk de cihê xwe tê de digirtin. Û em bêjin him zeman, him mekan, him pîlanê bi giştî berfireh pîlanekî stratejîk bû. Her tim hilbijartina rojan jî wisa tesaduf nayê. Meselen di şeşê Gulanê de 1916 de 21 rewşenbîrên Ereb hatin darvekirin. Li Şamê û Beyrûtê hatin darvekirin. Em bêjin di şeşê Gulanê de 1972 de Denîz Gezmiş û her du rêhevalên wî hatin îdamkirin. Di eynî wextê de ev suîqasta ku li ser Rêbertî çêbûye, ev armanc hat digirtin ku. Yên ku li hember sîstemên desthilatdar serî rabike, yên ku daweya azadiyê bike, yê ku yekitiya gelan çê bike, ew ê ji hûlê rabe, ew ê ji tasfiye bibe. Em bêjin tasfiyekirina yan jî darvekirina Denîz Gezmîş yanî sosyalîstekî wisa ku her tim ji bo lêgerîna wî yê rastî yê heqîqî ji bo ku gelan serwext bike, ji bo azadiyê serwext bike, ji bo demokrasiyê her tim tekoşîna wî di asta herî jor de bû. Em bînin bîra xwe ku demê ku Denîz rêheval Denîz diçû ber ber darvekirinê bi dengekî bilind qîr kir ku bijî biratiya gelê Tirk û Kurd. Ev çend nîşan dide ji ber ku cara yekem e ku di Tirkiyê de ev gotin tê kirin ku Kurd tê ser ziman. Ev ev mîraseyê ku Denîz Gezmîş hişt, hişt ku Rêbertî li ser wê mîratê tekoşîna xwe diha master bike. Lêgerîna û em bêjin tekoşîna ji bo yekitiya gelan, ji bo azadkirina gelan li ser wê mîrasê diha bêhtir xurt xurt bike, tolhildana wê rabike. Ji ber ku sîstemê ku Denîz Gezmîş darve kir, Eynî sîstemê ku Rêbertî hedef girtiye. Rêbertî hedefgirtin tê manayê ku çanda gelên Rojhilata Navîn hedefgirtin e. Tê wateya cewhera rast hedefgirtin e, heqîqeta dîroka rast hedefgirtin e. Ji bo wê jî ev hedefgirtin di serî de em dikarin bêjin ku hedefgirtina jinan e jî. Ji ber ku Rêbertî Di destpêka tekoşîna xwe de, di destpêka meşa xwe yê azadiyê de cihekî girîng da jinê. Rastiya jinê nîşan da. Dîroka jin yê ku her tim jê hatibû standin ev raberî wê kir, pêşkêşî wê kir. Çawa lêgerîna xwe ya azadiyê dest pê kê, çawa meşê xwe yê azadiyê bi çi rengî dest pê bikê, çawa jiyaneke azad jiyan bike ev hemû raber kir. Ji bo wê jî tiştê ku di hundir vê dîrokê de çêbûye ya da di şeşê gulanê de ku sûîqastê ku çêbûye tiştekî ne tesaduf e, pîlanekê em bêjin hatibû jê re hazirkirin. Ji ber her tim meselena wek me aniye ser ziman di eynî demê de demê ku hikmê îdamê li ser Rêbertî hatiye birîn di eynî roj de darvekirina Şêx Seîd bû. Û her wekî din. Yanî demê ku dijmin dixwaze pîlanekê bibe serî ya da pîlanekê pêk bîne ji dîrokê ve tê. Dixwaze mesajan bide, dixwaze nameyan bide ku tu yê ku serî rabike, yê ku em bêjin gelan şiyar bike, şoreşan pêk bîne wê bibe armancê me, wê bibe hedefa me. Em ê ji hûlê rabikin. Ji bo jî ev dîrok rastî jî pêwîst e ku di hundir dîrokê de were tehlîlkirin, kûrahiyê wê were tehlîlkirin. Tiştekî rojana nîbû. Dîrok dîrok tê de rastî jî em bêjin tê de veşartî bû. Ji ber ku bi şerê cîhanê siyemîn ve ev pîlan gavê wê duyemîn bû ku serweriyê xwe çawa pêk bînin. Ê ev fikir, ev îdeolojî, ev kesayet karîbû ku alternatîfekê çêbike, karîbû ev çanda resen di hundir Rojhilata Navîn zengînbûna vê çandê derxîne holê, rastiyê derxîne holê, ev jî ji bo xwe metirsî didîtin. Ji bo serwerkirina xwe di hundir Rojhilata Navîn metirsî didîtin, ji bo wê jî xwestin ku bi vê sûîqastê darbeyekê li îradeyê gelan bixe. Darbeyekî li vîna vê gelî vê gelan bixe, darbeyekê li çanda wan bixe. Yani di şeşê gulanê de demê ku Rêbertî hat sûîqastkirin, xwestin em bêjin ev darbe, ev komplo zaten me got yanî demê ku ne negihîşt serî armancê wan ev dewam kir. Lê terz, rêbaz, cih, zeman, mekan daha bêhtir firehtir bû. Pîlan daha bêhtir firehtir bû. Mesela ji bo kî Rêbertî em bêjin vê komplê bibin serî hemû rê û rêbazan serî rê rêbazan dan, hemû cûre bi kar anîn, siyasetekî daha kûrtir, daha stratejîk pîlanekî daha berfireh pêk anî. Em bêjin gelek hêzan jî cihê xwe tê de girt. 15 Sibatê de yanî çawa xwestin ku Rêbertî bikişînin yanî em bêjin ku di di vê ewê de xwestin dostaniya sexte jî derket holê. Rêhevaltiya kêm jî derket holê. Çima? Ji ber ku xwestin Rêbertiyê bikişînin Ewropayê. Bi bin navê îşte bin navê qanûn û bin navê îşte mafê mirovan em ê pirsgirêka Kurd çareser bikin, em van rêbazana serî lê bidin. Xwestin bi vê awayî Rêbertî esîr bigirin. Xwestin vê gelek dek û dûlapan pêk bînin. Helbet 15 Sibatê de jî demê ku em bêjin komployê ku dest pê kir bi heta ku bi dîlgirtina Rêbertî her kesî di nav liv û tevgerê de him dewletên sîstemên herêmê de hem jî yê cîhanî NATO rolekî diha mezin leyst ku Rêbertî têkeve vê dîl were girtin, esîr bikeve. Ev komplo heya roja îro jî dewam dike. Ji ber ku tiştekî rojana nîne. Komploye xwestin bi komplo gel û rêbertî ji hev qut bikin. Xwestin di şexsê rêbertî de gel bidin kuştin yan jî em bêjin gelan qir bikin, îradeyê gelan bişkînin. Lê ev komplo negihîşt serî. Çima? Ji ber ku rêbertî bingehek ava kir. Zemînek ava kir. Gel hişyar kir, gel zane kir, gel perwerde kir, gel ji her tiştî re hazir kir û amade kir. Di serî de jin. Yanî demê ku fikir were mesela mezinkirin, demê ku îrade were xurtkirin, demê zemîneke xurt were çêkirin, wê komplo nikaribe em bêjin di şexsê Rêbertî de bi ser bikeve ya da nikaribe vîna gelan bişkîne. Me dît yanî demê însan dîrokê dixwîne, dîrokê li dîrokê dizivire, dibîne ku çiqas girêdabûnek xurt heye navberê gel û Rêbertî de. Serî de jin li hember mesela em bêjin ku vê suîqasta şeşê Gulanê de fermandar Zîlan bi çalakiya xwe fedayî bersivek herî xurt da dijmin. Romê ku şervanê salekê bû. Lê serwext bû ji dîrokê re, serwext bû ji heqîqeta Rêbertî re. Rêbertî ji kûrahî fêm kir. Fikrê wî bi kûrahî, bi hestê xwe, bi rihê xwe, bi em bêjin bi giyanê xwe, bi fikrê xwe fêm kir. Em bêjin bi demekî kurt de bersivek herî xurt da dijmin ku hûn nikarin me ji holê rabikin, hûn nikarin rêbertiyê me em bêjin hedef bigirin. Hûn ê li hember em ê li hember we bin. Hûn nikaribin fikrê me ji holê rabikin. Ev serwextbûna ku bi çalakiyê xwe dan nîşandan, ev bersivdayîna wê ji têkiliya ku em bêjin di navbera jin û fikrê Rêbertî nîşan dide. Ew em bêjin fikra ku fermandar Zîlan ji kûr ve nas kir, kêlî bi kêlî pê re jiyan kir, ji kûr ve tehlîl kir, di kesayeta xwe de pêk anî. Ji bo wê jî karîbû di demekî kurt de bersiva komplogeran bide, bersiva em bêjin pîlanên dijmin bide. Di demekî kurt de sî hezeran de çalakiyê xwe pêk anî. Ev em bêjin rêbertî fêm kirin, em bêjin di jiyanê xwe de, di hestê xwe de, di ruhê xwe de kirina kirina yek, ev yekîtî dayîna avakirin navbera fikir û rih de, em bêjin ev hîş ku heval Zîlan heman komplo ferq bike û vê bi çalakiyê xwe bersiva dijmin bide. Ev em bêjin bi vê çalakiyê pêvajoyek nû dest pê kir. Bi çalakiyê xwe hem di warê taktîk de, hem di warê şer de, hem di warê bersivdayînê de pêvajoyek nû dest pê kirin. Çawa ku dijmin pîlanên em bêjin ewqas fireh û qirêj pîlan dike, pêk tîne, pratîk dike, şervanên ku em bêjin û fermandarên ku rêbertî xwendine jî di eynî wextê de bersiv dan. Ne tenê heval Zîlan, em bêjin ku heval Sema jî eynî tişt. Bi fikir got ku hûn nikarin rojê me tarî bikin. Ya du tav li ezmanan nabe. Ev çi ye? Ev daha bêhtir çi derdixîne pêş? Têkiliya jin bi fikrê rêbertî re. Bi rêbertî xwe re jiyan kirin wê çawa be? Kêlî bi kêlî çawa tê xwe azad bike? Bi vê fikrê re. Daha bêhtir em bêjin çawa ku Rêbertî ev fikir pêşkeş kir, jin ew fikir hemêz kir. Di nav em bêjin di jiyanê xwe de, di tekoşîna xwe de, di meşê xwe yê azadiyê de her roj em bêjin mezintir kir, bi wate kir, bi nirx kir. Ji bo jî hem hem gel bersivdane wê ji komplo re ev raber kirin bi meşê xwe, bi serhildanên xwe, bi bersivdayîna xwe di hemû qadan de ev nîşan da ku fikrê ku îro em hişyar kirin, em zana kirin, em ji dîrokê ji dîrok em ji dîrokê re serwext kirin, em bêjin ku girêdana bi axê re daha bêhtir xurt kir, hîş ku em weke însan bi em bêjin bi hestê xwe, bi çanda xwe jiyan bikin, em bêjin kêliyên azadiyê êdî jiyan dikin, hûn nikarin vê fikirê ji wir têra bikin. Êdî ev fikir di nav hestê me de û giyanê me de û fikrê me de tê rojane kêlî bi kêlî tê mezinkirin. Ew tekoşîna ku hatî raberkirin bersiva herî xurt e. Îro ji heya roja îro jî em dibînin ne tenê gelê Kurd li hember vê komployê serî rakirin ya da bi çalakiyên xwe ev komplo şermezar kirin. Hemû gelên ku bindest yê ku Rêbertî nas kirin, xwendin, bertek nîşan dan. Çima? Ji ber ku Rêbertî ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo hemû gelên bindest, ji bo hemû jinan tekoşîna xwe heya roja îro.